Piştî çend caran ji vekşana hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê û dubare belavbûna hêzên Amerîkî êdî Amerîka, hêz û baragehên xwe li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê bêhtir dike. Herî dawî jî hejmarek ji barhilgirên leşkerî geştin bingeha Şeddadê û beriya çend rojan jî bêhtir ji 5 barhilgirên leşkerî derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Ji dereke xwecihî ragihand ku 20 barhilgirên leşkerî li gel du serîpoşan ku ji alavên lojîstî û leşkerî pêk dihat, geştin bingeha Şeddadê ya hevpeymaniya navdewletî li gundewarê Hesekê. Her wiha di heftê vê mehî jî jêderên xwecihî ragihandin ku hêzên Amerîkî diriya dergehê sînorî El Welîd 55 barhilgirên leşkerî ku ji alavên lojîstî û ji çend otomobîlên leşkerî pêk dihatin, derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Her di heman mijarê de dewriyeke leşkerî ya hêzên Amerîkî li derdora bajarokê Til Temir li bakurê gundewarê Hesekê geriya. Her wiha Ramangeha Sûriya Mafên Mirovan roja înê heştê Gulan 2020 ragihand, hêzên Amerîkî barageheke xwe ya leşkerî nû li devera El Cezirat li Rojavayê Dêrezorê ava kirin, piştî ku çend kerwanên leşkerî yên mezin li ser çend beşan di çend rojên borî de geştine wê deverê. Li gorî Ramangehê bêhtir ji 300 barhilgirên barkirî biçek û teqemenî û alavên lojîstîk di çend rojên borî de derbasî Sûriyê bûn û ber bi zeviya El Umer ya petrolê li Rojhilatê Dêrezorê veçûn, beriya ku beşek ji wan barhilgiran berê xwe bide devera El Cezirat. Rawangehê her wiha eşkere kir ku hêzên Amerîkî di ber firehkirina zeviya El Umer ya petrolê de li Rojhilatê Dêrezorê berdewam e, ku di çend rojên borî de bi dehên barhilgirên çek û teqemenî û alavên leşkerî û lojîstîk barkirî gihiştine wê deverê. Li gorî ku jêderên xwecihî û medyayî belav kirine, beriya ku Tirkiye operasyona xwe ya leşkerî li serêkaniyê Tabgirê Spî li Rojavayê Kurdistanê dest pê bike, 22 baragehên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hebûn. 5 ji wan li parêzgeha Hesekê bûn û piştî vekşana wan ji hin baragehan û avakirina her du baragehên Hîmo li dergehê Rojavayê Qamişlo û devera Tirbespiyê lê nîzî zeviyên petrolê êdî 7 barageh û xalên Amerîkî li parêzgeha Hesekê li Rojavayê Kurdistanê hene. Li Rojavayê Kurdistanê gelek caran nakokî dikevin di navbera hêzên Rûsî û Amerîkî de. Li ser berfirehkirina desthilatê, dabeşkirina deverên petrolê, deverên stratîjîk, berjewendiyên wan de li deverê û pêşeroja wan.